8 Adarê roja jinên kedkarên cîhanê li gelek bajaran qedexe bû. Lê li Amedê îsal jî hat pîrozkirin li meydana îstasyonê. Jinên ku li cil û bergên kurdewarî li xwe girê dabûn, li ber avahiya Kongreya Civaka Demokratîk hatin ba hev. Li wir dîlan û govendê gerandin û dirûşman avêtin. Ez seba wî ya li vira me, ez wê şîreta ser jina ez qinamîş dikim. Yanî ez zilama zî zilam güç ji dewletê digirin. Tade li jina dike feqet wî zincîrê me şikand. Qedexa çûnhatinê a li ser Cizîr û Sûrê û li herêmê operasyonên leşkerî, her wiha rewşa wêran a Cizîr û Sûrê mora xwe li ser hemî axaftinan û rêwresma pîrozbahiyê xist. Li qadê jinan her carê ji bo piştevaniya xwe a ji bo Sûr û Cizîrê diyar dikirin û dirûşman davêtin. Keç û jin bi def û erbaneyan ji ofîsê heta qada îstasyonê meşiyan. Piştî teqîna mîtînga HDP'ê Cara yekê ye ku li vê meydanê rêxistinên Kurd mîtîngek girseyî li dar dixin. Em ji bo gencê xwe hatine, em ji bona Sûriyeyê hatine, em ji bo azadiyê hatine, em ji bona ku zilm li jina nebe, em serbest bibin, vê basxina ser me daha rabe. Ev her du jinên ku pankartan bi hevdu girê didin, pismamê wan jî di teqîna mîtînga HDP'ê de jiyana xwe ji dest daye. Hemî axaftvan behsa Cizîr û Sûrê kirin û gotin ji ber ku jin pêşengiya berxwedanê dike dibe armanca hedefan. Ji berxwedaniya nava Sûrê re bi hev re, bi hestên dayika, bi hestên jina bibêjin em we silav dikin. Parlamentera HDP'ê a Amedê Çağlar Demîrel derbarê rojê de ji bo Dengê Amerîka hizrê xwe wiha anî ziman. Jinên Kurd ev ê ji Rojhilata Navîn gelemperî û li Kurdistanê de jî ev ê jinên azad û şoreşê azad bikar bîne. Ku em destê xwe nedine hev û din ev ê girtiyê me li wê derê wê tev herên hatiye Cizîrê ye. Qedî 240 hebê me hemî ku li wê derê bi jinê me bi zarê me hemiye teva kuştin kîmyasal avêtine ser wan. Li Sûrê, li Cizîrê, li Silopiyê, Li Nisêbî, li Dêrikê, li Kobanê ez li gişa pîroz dikim. Muzu ifade edeceksek o da. Serketin dê bibe ji bo kesên berxwedanê dikin. Silav ji bo kesên berxwedanê dikin. Ji bo azadiya gelê xwe xebatê meşandin. Ji bo wî em bejna xwe ber şehîdan ditevînin û em dibêjin şehîd namre. Hevseroka HDP'ê Fîgen Yuksekdağ jî di mîtîngê de axivî û got niha bi dehan jin û zarok li Sûrê asê mane. Wê jî behsa lehengiya jinan kir. Bugün hala. Evro her çend pêjin me sivîl derxistine jî bi dehan sivîl, jinên pêgiran û zarok di nav sînorên Sûrî de asê mane. Piştî axaftinan pîrozbahiya heştê Adarê bi konserta grûbên muzîkan bi dawî hat. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.